E xweş e, însan mewlûdê bixwîne. Ha har tefekkür bike duşmîş be heyata pêxemberê me tê de dibêje. Û çawa ku pêxemberê me zarû bûye hatiye hîna natiye bavê 40 dora bavê tuzaq çêkirine ku bavê pê bikin tuzaxê çê bikin hîna bira qe pêxember neyê dinyayê. Çimkî pêşta rahaban pêşta zanîbû ke di Încîlê de derbas bibû son pêxember tê navê Ehmed e. Di Quranê de derbas dibe. Rama zanîbû ki son pêxember artı elametê wî zanîbû ê zana wî hebûn. Pêşa Yehûdiyan wer qest dikirin ki li qesta kuştina ta bavê wî digeriyan ku bira qe jê peyda nebe. Dora pêxemberê me jî heta pêxemberê me bax gişt temamê bi derd û bi hêsîrî û bi eziyet û cefa derbas bû. Ji însana tiştekî nedixwast, mal û milk nedixwast, sentenet nedixwast. Sî însana re çi digot? Digot hereketê we yaniş e, ava hereketê ku zulm e, adetê we zulm e, ava esebiyet, eşîret, qebîlet we kiriye nav xwe, însan ge ez mişt dibin kole we însan kiriye kole, koletî dîn da tune. We jinan kiriye qeydê heywanan digirin difiroştin tiştê wer dîn da tune. Însan ge însan e, muşerref ve qûlê Xwedê Teala, emrê Xwedê Teala ev e, dînê Xwedê Teala ev e, qanûna Xwedê Teala ev e. Ji însana re însan bi gangorê vî qanûna Xwedê Teala gere li dinya yaşamîş be ku dinya axretê qezenc ke. Bi qarşilixa van gotinên xwe ji Adem pêxember heta pêxemberê me tu ku em tiştekî ji qarşiliş kesî jî naxwazin. Sadece emrê Xwedê Teala teblîx xwe dikin. Hûn hûn jî emrê Xwedê Teala bin hûn heyata xwe dinya axretê qezenc dikin. Baş başa tiştekî nedigotin. Ez nîne mîşa ji xwendina mewlûdê însan vî mesaja pêxemberê me son yek wesiyet wî tenê bêjim elbette wesiyetê ji ummeta wira. Çimkî pêxemberê me aleyhi selatu vesselam di Quranê ayet ezmşenan derbas dibe. Wer harisê ser ummeta xwe bû tengasiya ummetê lê giran dihatin. Harisê ser ummetê bû. Re dîqet bû hetan son baxi kelîma wîna we ber zekeratê da bû sa Hazreti Fatime ew bî Allah alem Hazreti devê xwe go xwe da ber Ber devê bimbarek digot ummetî, ummetî, ummeta min, ummeta min, ango ta harizê ser ummeta xwe bû. Ayetekî baş xwe ji bîr leqed kane fîkum Resulullahi uswetun hasenetun. Min ji pêxemberek wer xwe heta din ji we re şandiye ji we re örnegê mukemmel hene, örnek jê bigirin. Esle îro dibê bibê ew pêxember bî em pêxember in, haşa we kela kes newk de tu pêxemberî xwe heta la Quranê ji me re dibê. Ji pêxemberê xwe mêzek örnek bigirin. Yani exlaqê xwe li pêxemberê xwe mêzekin. Pêxember derheq exlaq da çi mesaj da? Muamelê xwe li pêxember mêze kir, derheq muamele da. Pêxemberê me çi mesaj da? Îbadet da li pêxemberê xwe mêze kir, înanc da. Înancê da li pêxemberê xwe mêze kin. Bangorî înanca xwe, muamelê xwe, exlaqê xwe, hereketê xwe düzeltmiş kin. Anlam mesaj ev e însanê min. So mesaja wî ku tê bax ez wesiyet dikim, dinya ji we re du heft tiştan terim ji dinyayê du heft tiştan ji we re wesiyet dikim. Terka Quranê û sunetê me nekin. Ferqa Quranê gotinê min sunetê min yani gotinê min sunet du qism e. Qismek gotinê pêxember e, qismek jî sunetê li min jî ne. Terka sunetê min nekin. Bari dîqet bikin. Hûn bi dê ku terka sunetê min nekin li ser rêya min werin. Umeta min a ku dibe a qasa fîrqe. Hinek riwayet dibe 73 fîrqe. Yek fîrqekî xilas dibe. Fîrqa ku.